Temaşevanên hêja ez ê biçim cem birêz Mehmet Metîner, parlamenterê berê yê AK Partî û Serokê Komeleya Demokrasî û Yekîtiyê niha ji bajarê Stenbolê li gel min e. Birêz Metîner, dem baş, tu bi xêr hatî Rûdawê. Ez ê yekser ji. Gelek spas, silav ji bo Erbîlê Belê, ez ê weşaneke yekser ji xweş dixwazim. hevdîtina Komîsyonê û Serokê pkk Abdullah Ocalan dest pê bikim. Ew hevdîtin jî pêk hat. Demeke dirêj bû behsa wê dihate kirin. Lê kes ji me hûrgiliyên naveroka wê nizane. Gelo çi hate axaftin di navbera endamên komîsyonê û Abdullah Ocalan de? Hewce nake hûrgilî bêne zanîn, ew hevdîtin gelek erênî derbas bûye, bi hêviya Xwedê wê wê ev vê pêvajoyê bi awayeke serkeftî bigihînin encamê ku her kes lê qezenc bike û bibe aştiyeke ku aştiyeke dadperwerane û wekhev ku hemû jê sûdmend bibin. Li Îmraliyê li gel Ocalan bi awayeke hûrgilî ka çi hatiye behskirin, çi nehatiye behskirin hewce nake mirov bizane ya rastî. Di encam em li çarçoveya encaman de kar dikin, weke hikûmeteke wiha kar dikin. Armanc ew e ku bigihe encamê. Hevdîtineke erênî hatiye pêk anîn. Em bi hêvî ne ku ji îro şûn de jî li gel danîna çekan wê yasayên vegera ji bo malê bêne amadekirin, bi awayeke giştgîr wê pêvajoyeke aştiyê bê bicîhkirin. Piştî wê jî êdî wê piştî ku çek êdî weke gef û hereşeyê neman wê Bi hewlên bi hêzên demokratîk Tirkiyeyekê em ê bi hev re ava bikin. Birêz Metîner ez ê bême ser mesela yasayên nû, yasayên vegera gerîlayên pkk we jî hinekî behs kir. Lê ez dixwazim mesela HSD li vê derê ji we bipirsim. Tirkiye hîna jî di mesela HSD de behsa ewlekariya xwe dike. HSD weke gefekê li ser xwe dibîne. Lê HSD her demê dibêje Ew tu caran li ser Tirkiyê nebûne gef ji niha û pê ve jî nabin. Gelo mesela Tirkiyê ew e ku Kurd li wir nebin xwediyê statuyeke taybet, xweser? Ev yek bi rastî di serê gelek kesan de îşareteke pirsê ye. Di demên derbasbûyî de pkk jî ji bûna Tirkiyê weke gefekê bû û îro dibêjît ku em ê çekên xwe daynên û em ê xwe hilweşînin. Lewra pkk dema ku xwe hilweşand, dema ku çekên xwe danîn ji bo Tirkiyê êdî wê weke gefekê nebe. Lewra lewra weke baskê PKK'ê li Sûriyê ku HSD ye ji bûna Tirkiyê ka wê bikaribe bibe gef, ez bi xwe jê bawê ji wê yekê bawer nakim ku bibe gef. Ku eger ev pêvajo bigihe encamê, HSD bi awayekî bihêz ku ent wê entegreyê hikûmeta Şamê bibe û êdî ji bo Tirkiyê jî nabe gef, nabe hêmaneke gefê. Lewma jî HSD weke hêmaneke gefê em nabînin. Eger ku eger ku HSD li gorî wê bangawazî û deklerasyona 27 Şubatê çekên xwe û ji gefbûnê dûr bixe û nebine gef bibine hêzeke hevpeymanên Tirkiyê, her weke ku li Kurdistana Iraqê heye, û ku nîşan bide dostê Tirkiyeyê ye, Tirkiye tu caran HSD ji bûna xwe weke gefekê nabîne. Û di Tirkiyeya bi serokatiya Erdogan welatek wisa ne ku divê her kes bizanibe ku Tirkiye Tirkiye bi tu awayî aciz nabe ku Kurd li Sûriyê bibine xwedî statû. Berovajiyê vê yekê û di wê baweriyê de ne ku Kurd pêwîst e bibine xwedî statû. Çawa ku li Iraqê statûyeke Kurdan heye û Kurd jî ev statûya Kurdan jî ji bûna Tirkiyê ku nabe gef û îro jî li gel Kurdên Tirkiyê û Kurdên li Tirkiyê di bin di bin siya vê hikûmetê de û li bin serokatiya Erdogan de. Ku weke can û cîger in û hevpeymanên hevdû ne. Sibê piştî ku pkk çekên xwe danîn, HSD jî di çarçoveya vê paradîgma nû de li gel hikûmeta Şamê karîbû ku xwe entegre bike û tev li hikûmetê bibe, ji xwe êdî wê nebe gef li ser Tirkiyê û wê weke unsûr û hêmayeke wisa nemîne. Berovajî vê yekê wê bibe hêzeke qezenckirinê ya Tirkiyê jî. HSD jî li hemberê Tirkiyê helwestên wê yên dijminane ku nebin û ku dibêjin jî wê dijminatiyê li dijî Tirkiyê nekin, helbet ev axaftin ji bona me girîng in, lê em di wê baweriyê de nin ku pêwîst e bi praktîkî jî bêne cîbicîkirin. Di vê nava vê pêvajoyê de HSD weke hêmayeke tehdîd û gefê ez dibêjim ku wê neyê dîtin. Em bi hêvî ne ku ev girêka li Sûriyeyê jî Belê birêz ez ê bême ser mesela yasaya vegera gerîlayên pkk. We jî hinekî behs kir. Ew yasa wê kengî biçe pêşiya parlamentoyê û çi li xwe digire? Yasayeke çawa ye gelo? Anku komîsyonê karûbarên xwe temam kirin, niha raporên xwe amade dike bi qasî ku ez dizanim. Lewra lewra li parlamenê ka wê çi yasa bêne derxistin, eva wê di rojên pêşiya me de em ê hemû bi hev re bibînin. Li vir de eger ku tu nêrîna min ya şexsî bipirsi, Ji destpêkê heya niha tişta ku min pêşniyaz kiriye ev bûye. Anku di wê gotara xwe ya li parlamenê de jî tişta min pêşniyaz kiribû ew bû ku çiya çiya pêngav bi pêngav ku bê valakirin û her kesek vegere Tirkiyeyê ku weke mala wan e û di vê çarçoveyê de jî di warê yasayî de ku jêrxanek min gotibû ku divê bê amadekirin. Û tu kes pêwîst e li derve nemînê. Li yên ku her kesek neçar maye li derveyî sinûrên Tirkiyeyê bijî, divê ji bo vegera wan ya li Tirkiyeyê, yên ku li zindanê de yên ku bi peywendî û bi tometa peywendiya li gel PKK'ê hatine girtin, pêngav bi pêngav bêne azadkirin û di vê çarçoveyê de jî jêrxaneke yasayî ez dibêjim ku divê bê amadekirin. Anku vê pirsgirêkê bi awayekî berfireh bi wêrekane dikarin çareser bikin û dikarin dikarin aştiyeke mezin jî dabîn bikin û û hevdû hemêz bikin û di vî warî de jî pêwîst e em piçekê bi sebir bin helbet. Anku pêngav bi pêngav ku eva wê bê cîbicîkirin tişteke gelek girîng e. Lewra civak jî di nava vê jîngeha baweriyê de dema ku dît pirsgirêk çareser dibe, li pê wê de jî ew ew tu pêngavên ku bêne avêtin jî wê xelk jê bi guman nebe, şikan wê jê nebe. Lewra jî di çarçoveya radîkalîzma bibêjît yan hemû yan qet, şûna helwesteke wiha ne di cîh de, Ne bine cîh, pêwîst e bi awayekî pêngav bi pêngav ev yek di bê cîbicîkirin ku ew jî bikarin vegerine nava civakê û jêrxanekê wiha ya yasayê bê cîbicîkirin. Ez bi xwe di wê baweriyê de nim ku hikûmeta me ya niha, partiyên me yên ku vê pêvajoyê bi rê ve dibin, tişta ku dikeve ser milyan wê bikin. Dema ev yasa bêne pêşiya parlamentoyê, partiyên weke CHP, Îyî Partî, partiyên din ên biçûk hene ku li dijî çûna Îmraliyê jî derketin. Dikarin rêgiriyê li van yasayan bikin, deng nedin, li dij derkevin? Ez bi hêvî me ku nekevine hewleke rêgirîkirinê. Tişta ku bi her kesê bidê qezenckirin, pêvajoyeke ku bi Tirkiyeyê bide qezenckirin wê ji aliyê wan ve rêgirî lê neyê kirin. Bi neçûna Îmraliyê re şaştiyeke gelek mezin kirin. Ez bi hêvî me ku Di vê pêvajoya avakirina vê aştiya mezin de ji bona guhertinên pêwîst yên yasayî piştevaniyeke wan hebe. Bi taybetî jî CHP di vî warî de pêwîst e ku berpirsyartiyeke mezin rake. Ew partiyên ku di nava hevpeymaniya Yenî Yol de ne, ez ji dil dixwazim ku piştevaniya vê pêvajoyê bikin. Her kî ku li hemberî vê pêvajoyê raweste û di li hemberî wan guhertinên çareserkirina vê pirsgirêkê rawestê, wê neçar bibin ku şikest bînin. Ez bawer jî nakim ku curet û Gelekî spas birêz Mehmet Metîner, parlamenterê berê yê AK Partî û Serokê Komeleya Demokrasî û Yekîtiyê tu ji Stenbolê mêvanê me bû. Zor zor spas.